İlahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Elhamdülillah, elhamdülillah, innel hamdelillah. Elhamdülillahi hamden tayyiben kesiren mübareken fih. Mil'es semavat ve mil'el ard ve mil'e ma şa'e min şey'in ba'd. Subhanehu subhaneh ma a'zeme şaneh. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina ve min su'i adabina ve min kurabi ezmanina ve min şerri a'daina ve min şerri enfusina ve min şerri şeytanina. Men yehdihillahu fehuvel muhted ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen murşida. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluhu la nebiyye ba'da. Emma ba'du fe ya ibadallah usikum evvelen ve nefsiyel asiye bi takvallahi ve taatih. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İza ca'e nasrullahi vel feth ve ra'eyten nase yedhulun fi dinillahi efvaca fesebbih bihamdi rabbike vestagfirh innehu kana tevvaba. Sadakallahul azim ve bellagna rasuluna ve nebiyyul kerim. Gelê Musulmana Xuda Ezze ve Celle riya me înê mibarek bike. Rabbê Alemê Ezze ve Celle semeda xatirê vê riya mibarek qapiyê xêrê, qapiyê cennetê li me û li miriyê me wefat kirinê înşellah veke. Xuda Ezze ve Celle semeda xatirê vê riya înê muhebbeta Musulmana, biralixiya Musulmana zêde bike. Xûna li nav Musulmana de tê rijandin rabike. Înşellah semeda xatirê vê riya înê hêsirê çavê diya rokê pêş de xelas bûn. Rabbê Alemê Musulmanê vî zemanî de eynî nola sehabiyê Pêxemberê Xwedê eynî nola dewra esrê seadetê înşellah muzaffer bike. Mijwera ji Quranê sûrek xwend li ser wê sûrê înşellah çend kelîma berê ez dikê ji vê nefsê xwe re bêjim, çend şîreta li ser wa ayetê Rebbê Alemê li vê nefsê xwe yê asî û gunehkar bikim, paşê çend kelîma emanete nefsê we kim. Min sûre xwend, ez dikê na li ser wê sûrê çend kelîma bêjim, vê sûrê jî ez îna dikim gonkî li ser nimê huzûra Rebbê Alemê disekinin, gon sûreyê Fatîhe dixwînin, piştê sûreyê Fatîhe vê sûrê pirrek misilman zanin, çunki va sûra sûreke kin e, pirrek misilman nimiyê xwe bi vê sûrê eda dikin, yanî qiraetê xwe yê nimê bi vê sûrê ez dikê ji we re tefsîr bikim, ji we re par vekimî, nimiyê xwe eda dikin, xelas dikin. Xweda Ezze ve Celle di wê sûrê mibarek de, di ayeta siftih de, ayeta ewil de ji me misilmanan re çi dibêjê? Esalet aslında Xweda Ezze ve Celle li ser va ayetana bi pêxemberê me re şorê dikiye, xîtabe Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dikiye. Rebbê alemê dîrek pêxemberê me hedef distînê, bi pêxemberê me re şorê dikiye. Ama li ser şexsê Nebîyê mibarek, Bi me re şorê dikiye. Yanî Xweda Ezze ve Celle li ser şexsê pêxemberê xwe Hezretî Muhammed eleyhî selatu we selam re xîtabe me misilmana dikiye. Yanî ayetê Quranê zaten ekserî xwe wanî ne. Ya Muhammed divê dewam dike ayet aslında li ser şexsê ya Muhammed Hezretî Muhammed Xweda Ezze ve Celle xîtabe me misilmana dike. Di vê derê de jî ayeta siftih de Xweda Ezze ve Celle wanî dibêje, Estaizu billah. Îza cae nesrullahi wel fetih. Wextê ku me mizgînê fethê da te. Wextê ku bi mizgînê fethê me kêfê te xweş kir. Mena vê çi ye ez hema bi we fehmkirin bidim. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ya şêxa Çelin li bajarê Mekkê di nav mal û meriyê xwe de ye, pismamê xwe, dotmamê xwe, xal û xaltiyê xwe, met û apê xwe giye li dorê ne, Rebbê Alemê Ezze ve Celle pêxemberê xwe ji Hezretî Muhammed re rîsaletê dişînê, yaş Çelin, Cibrîlî Emîn tê ba Muhammedul Emîn pê re şorê dike, Îqra bîsmî Rabbikellezî xelq dibêje, di wê işkeftê de Hezretî Muhammed dibe pêxember. Berê Muhemmedul Emîn e, ku Cibrîlî Emîn jê re wehyê tînê di wê Muhemmedur Resûlullah. Li bajarê Mekkê ye, milet jê hez dike, gêncekî delal e, gî li ser destî xwe digirin. Yanî ku însan dike însanekî şeba û rawer kin, ku însan dike însanekî güvenilir, însanekî emîn, însanekî namûsli, însanekî şerefli ku dike rawer kin, Pêçiyê însana giya Hezretî Muhammed eleyhî selam rawer dike. Yanî di nava bajarê Mekkê de şexsekî wiqasî mibarek e. Berî bi wê pêxember jî miletê Mekkê pirek jê hez dikin, piştê bi wê pêxember ew pirekê jê hez dikirnî vê carê dike jê re dijminlixiyê bikine. Wexta ku jê re pêxemberlixe hat berî giya apê xwe, apê pêxemberê Xwedê Ebû Leheb di sala sisiya de, Li hember pêxemberê me sekinî, got haşa va birazî min derawa dike. Kevirek rake kire destê xwe, ew kevira avêt di nav çavê biraziyê xwe Hezretî Muhemmed de lêxist. Xweda Ezze we Celle li ser wê hereketê apê ayetî celîle nazîl kir, Tebbet yeda Ebî Lehebîn we tebbe got, bira her di destê Ebû Leheb eşq bûn. Ebû Leheb bira di arî cehennemê de bişewitê, pîrekê xwe bira jê re hembaliyê bike, dara kaşkê, arî wî şêm bike. Li ser apê Pêxemberê Xwedê Rebbê Alemê Ezze ve Celle ayet nazîl kir, yanî got tu ehlê cehennemê eynî nola Fîraûn, eynî nola Nemrûd. Kî ye va şexsa? Apê Pêxemberê Xwedê ye. Dêmek kî xûn mera nêzîke rîsaletê nake. Dêmek kî xûn mera bilind nake. Dêmek kî xûn mera nake çiştek. Ê mera bike çiştek, ê teqwê mera zêde bike, ê li ba Rebbê Alemê qîmetê mera zêde bike, hezkirina merayê, qebûlkirina merayê, îman û teslîmiyeta merayê. Yanî binêrin Bîlala Hebeşî xelkê Hebeşîstanê ye, kolekî reş e, kes pê qayîl nabe koleyê, kes haşa bizinê xwe emanetê nake, ama îman kir, bû misilman, Xweda Ezze ve Celle di tarîxê dinê de, di tarîxê Îslamê de azana Muhemmedî cara siftih kire nasîbê wî însanî. Îro li gundê Gonîgê ku em azana Muhemmedî dixwînin, piştê azanê em ji Bîlala Hebeşî re Fatîheyê dixwînin. Pekî ma Bîlala Hebeşî ji xwîna Hezretî Muhemmed e? Na. Mal û meriyê xwe ye? Na. Çi em bêjin xisimlixiya xwe heye? Na. Çiştek tune. Ama hubbê Hezretî Muhemmed e, muhibbê xwe ye, hezkirinê xwe ye, evîndarê xwe ye, sehabiyê xwe ye. Îman bi Hezretî Muhemmed kiriye, bi qelbekî yeqîn yanî teslîm bîye, Hezretî Muhemmed qebûl kiriye. Yanî xûn mera bilind nake, yanî qebîle mera bilind nake, qewmiyet, irq, reng, soy, sop mera bilind nake. Ê mera bilind dikey ava îmanê di nav qelbî mera de ye. Xweda Ezze ve Celle îmana me zêde bike, me ji wê em bêjin arê Ebû Leheb dûr bixê, muhefaza bike înşellah. Rawûn jê re dijminlixi kirin. Resûlê Ekrem deh sala li bajarê Mekkê ma. Nihêrî ku bajarê Mekkê ji îmanê re nikanê xwedanlixiyê bike, berê xwe da bajarekî din, berê xwe da gundekî din, nihêrî li wê derê jî nawê, dawiyê Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem îzin da sehabiyê xwe ku hîcret bikin, mal û meriyê xwe biterkînin, ku we kê rê dî, we kê firset dî, berê xwe bidine Yesrîbê, herne Yesrîbê. Yesrîb kê deray? Yesrîb Medîneyê. Navî xwe yî kevn Yesrîb e. Misilman fewc fewc berê xwe dane Medînê, dane Yesrîbê çûn, paşê Hezretî Muhemmed û hevalê xwe yî sadiq Hezretî Ebûbekîr tev bi hev re hîcret kirin hatine bajarê Medînê. Li bajarê Medînê ma muşrîkê Mekkê dîsa te'mê nadinê kê. Di wê me li bajara Mekkê, me li bajarê xwe de, li memleketê xwe de Me nikanbû haşa pêçiya Muhemmed bibiriya, dirnaxa Muhemmed me nikanbû qut kira, em herin li bajarê Medînê dirnaxê Muhemmed û hevalê Muhemmed qut kin. Ordiyeke mezin çêdikin, derdikevine rê, li erdê Bedîrê muşrîk û misilman herbê dikin, bi îzna Rebbê alemê misilman li Bedîrê serdikevin, qazemîş dikin. Vedigerin misilman, sera ku salek derbas di wê muşrikê Mekkê dîsa sonda dixwin. Di wê me got em herin pêçiya dirnaxa Muhemmed û hevalê Muhemmed qut kin. Me got em kokê wana bikolin, me çû koka xwe kola. Hîn ordiyeke mezin kom dikin, li meydana Uhudê careke din muşrik û misilman têne hember hev, dîsa herbê dikin. Paşê herba Xendekê dikin. Yanî muşrik dest ji misilmana ber nadin. Muşrîk ji misilmana ditirsin. Halbukî misilmane kêm in ha. Yanî li wê derê hezar 2000 misilman heye. Ama ji îmanê misilmana ditirsin. Binêrin hîro kafir ji me natirsê. Hîro 7 milyar însan li ser rûyê dinê heye. Ji 7 milyara 2 milyar misilman in. Ama hîro kes hesaba ji misilmanan nake. Hîro misilmanek ku kutê xwe li masê dixê, kutê misilmana pera nake. Şorê misilmana pera nake. Şorê reîsê dewletê misilmana li dinê pera nake. Em diwinine halê me vay. Ama wê rûyê misilmanek kêm in. Li bajarê Mekkê de 100 misilman hey, ama şorê misilmana pera dike. Ama muşrîk ji misilmana ditirsin, ji nefesê misilmana ditirsin. Çira? Îmanê misilmanê quwetlî ye. Misilmana gotiye ku em ji xênceyî Rebbê alemê ji kesî re narine secdê, xênceyî Xweda Ezze we Celle em tirsê tiştekî li ser dinê nakine vî qelbî xwe. Li bajarê Medînê ne, muşrîk dinêrin ku çare tune pê re herbê dikin, Bedîre, Uhûde, Xendek e, çare tune ku 10 sala Resûlê Ekrem li bajarê Medînê dimînê, Eskerê xwe, sehabiyê xwe, evîndarê xwe ê pê îman kirinî zêde dibin, Resûlê Ekrem we sehabiyê xwe radike didê dûyî xwe, bi 10,000 esker, bi 10,000 sehabî tê li ber qapiyê bajarê Mekkê disekinê. 10 sala berê bi tirs, bi dizî ji bajarê Mekkê derket, got bira kesek min newinê, Miletê Mekkê jî gotibû ku kî Muhammed biwinê ya kuştî ya saxwinê em ê 100 deveyî hediye bidinê kî bi wî şeklî bi tirseke mezin Resûlê Ekrem û hevalê xwe Ebû Bekîr 10 sala berê li bajarê Mekkê derketin riviyan berê xwe dane Medînê hîro qumtanekî pirî mezin e 10,000 esker di îçî 10 sala de li pişt pêxemberê Xwedê ne tê li ber bajarê Mekkê disekinê dilopek xûn nêrijandin bajarê Mekkê tê fetihkirin. Xweda Ezze ve Celle fetha bajarê Mekkê dike nasîbê pêxemberê me û sehabiyê wikî. Binêrin 10 sala berê zulmek lê dikirin. 10 sala berê muşrikê Mekkê pir bûn dewleteke mezin bû. Zulm li misilmana dikirin. Bilal Hebeşî, Hebbabê kurê Eret, Emmar, Yasîr, Sümeyye yanî zulmeke mezin li serê misilmana de dihanîn. Hîro muşrik dirivine derek tine xwe veşîrin xwe têkin. Çira misilman gî yek in? Çira qumtanî misilmanê dirust e? Çira başqanê xwe Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam e? Ma piştê vana tê erdê? Nate erdê. Zaten ku pêxemberê Xwedê jî wefat dikê, belê li serê misilmana de hatî, em ji kîtabê tarîxê dixwînin. Ku bajarê Mekkê fetih kir, Xweda Ezze we Celle li ser wê fethê îşte va ayetana nazîl kirin yanî şandin. Got ku, Ya Muhammed, Estaizu billah, îza cae nesrullahi wel fetih, wexta ku me mizgîna bajarê Mekkê fetha bajarê Mekkê ku me da te, me mizgîn da te, yanî te hat bajarê Mekkê fetih kir. Wa raeyten nase yedxulune fî dînillahi efwaca, te nenêrî, te bi çavê xwe dî, însan grûb grûb, fewc fewc, qebîle qebîle hatin ketine dînê Îslamê. Wexta ku te dî bajarê Mekkê hate fetihkirin, ku te dî însan jî qebîle qebîle, grûb grûb hatin ketine dînê Îslamê, fesebbîh ji Rebbî xwe re tesbîh bike, Rebbî xwe bilind bike, navê Rebbê xwe mezin bike. Yanî gelê misilmana Xweda Ezze we Celle ji me re çi dibêje? Ey misilman! Li ser dinê her tişt ê min e. Xwedanê erd û ezmana ez im. Hîro te fistiqê xwe rakirin 100 mîlyarî 200 mîlyarî te fistiqê xwe firotin. 2 ton 3 ton 6 ton te fistiq firotin. Me wêje vac min e. Me wê min xizmetê kir îşte yanî haşa tiştekî Xwedê tê tune. Min xizmet kir min xwezemîş kir na. Xweda Ezze we Celle da te. Yanî li ser dinê kîca ku Xweda Ezze we Celle kêfê te xweş kir, tu ji tengayiyê derxistî firelixî, tu bûyî xwediyê ereba, tu bûyî xwediyê xaniya, tu bûyî xwediyê milka, tu bûyî xwediyê zariya, tu bûyî xwediyê cîranê şebaw, yanî ku tu bûyî xwediyê çi kêfê te xweş bû, fesebbîh, navî Rebbî xwe bilind bike, ji Rebbî xwe bîr meke, Rebbî xwe re şikur me bike, mewêje va ji min e, min qazemîş kir, min xeyret kir, va heqê min e, na! Xweda Ezze we Celle yardime te kir, Xweda Ezze we Celle tu ser xistî, semede wê jî fesebbîh, Rebbî xwe tesbîh bike, navî Rebbî xwe bilind bike. Bihamdî Rabbike westexfîrhu, hemd ji Rebbî xwe re bike, ji Xwedê re hemd bike, westexfîrhu û tewbeyê îstîxfar bike, destê xwe veke li ber Rebbê alemê, ya Rabbî şikur ji te re, ya Rabbî gunê min af û mexfîret bike, yanî îstîxfar bike, yanî Sirmîşkirinê gunê xwe ji Rebbê alemê bixwaze bira Xweda Ezze we Celle gunê te silmîş bike, bira Xweda Ezze we Celle gunê te bixafirîne bi navê xwe yî Xeffar. Innehu kane tewwaba. û ji Xwedê re tobe bike, destê xwe li ber Xwedê veke. Însan gunehkar e, însan xeta dike. Ya bi zanebûn ya bi nezanbûn însan xeta dike. Çunku însan kelîmeke erebî ye ji nîsyanê tê. Mena nîsyanê bîrkirin e. Însan bîr dike, însan eslî xwe bîr dike. Xweda Ezze ve Celle vê zanê diye royê pênc wext nimê kiriye heyata însanay. Semedê ku însan pênc wexta werê huzûra Rebbî xwe bisekinê, Rebbî xwe ji bîr neke. Ey misilman tobe bike. Yanî Xweda Ezze ve Celle ji me re dibêje. Gote mizgînekê stand, mizgîna zariyekî, mizgîna erebekê ku tu ji deynê xwe xelas bûyî, ku tu ji nexweşiya xwe xelas bûyî, fesebbîh, ji Rebbî xwe tesbîh bike, navê Rebbî xwe bilind bike, westexfîrhû, îstîxfar bike, înnehu kane tewwaba, tewbe bike, Xweda Ezze ve Celle tewbê dirûst qebûl dike. Rebbê alemê înşellah. Pir mizgînê xêrê nasîbê me kê, yanî malekî zêde, ewladekî zêde, ewladê salih, ewladê xêrli, milkekî xêrli înşellah nasîbê me giya kê. Xuda Ezze ve Celle bereketê di zîraata we kê, bereketê di milkê we kê, bereketê di erdê we kê, fistiqê we sitar bikê, milkê we sitar bikê, zarî we sitar bikê, ewladê we, aîla we, pîreka we, ehlaqê we înşellah sitar bikê. Xweda Ezze ve Celle heya nefesa me yê dawiyê me li ser Quran û Sunnetê daîm bike û înşallah tim bi mizgînê xweş, bi mizgînê xêrli kêfê me giya bi hevdu re xweş bike, riya me înê qebûl û mibarek bike. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azîm.